Roj baş, em li pêş Kongresa Amerîkî ne, li vê derê bi sedan Kurd xwepêşandanekê îro bi rê ve dibin. Ew daxwaza em bibêjin Kongresê Kongresê daxwaz dikin ku piştgiriyê bidin herêmên Kurdî li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Li vê derê bi sedan wekû me got rêxistina AKA ya Kurdên Sûriyê bêhtir balê dide ser rewşa Kurdên Sûriyê ev rê ev xwepêşandan bi rê ve biriye. Li vê derê xwepêşander li pişt min banga nûner û kongresman û em bibêjin senatorê xwe dikin ku dengê xwe bilind bikin ji bo ku rewşa mirovahî yan jî krîza mirovahî ya ku niha li herêmên Kurdên Sûriyê dibe dijî wê derkevin, piştgiriya alîkariyên mirovahî bikin û piştrast bikin ku siyaseta Amerîka rê nade bi çi şêweyekî rê nade paqijkirina etnîkî. Em dizanin di çend rojên berê de hinek êriş li herêmên Kurdên Sûriyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê rû wek pê rû dan. Ev xwepêşander ji gelek wîlayetan hatine. Ez min ha berî ku ez tevlî vê bibim Min ji hinekan pirsî, gotibûn em ji wîlayeta Maine hatine ku bêhtirî 12 demijmêran ajotine. Hinekan got em ji Floridayê hatine ku herî başûrê Amerîkayê ye ku bêhtirî 17-18 saetan ajotine ku heta xwe tevlî vê xwepêşandanê bikin. Ew bi awayekî kurt dixwazin ku Amerîka dest ji hevalbendên xwe yên şerê DAIŞ'ê li gor ku ew dibêjin bernedin û şerê terorê careke din li Sûriyê û li herêmê geş nebe û dixwazin nûner û senatorên xwe vê yekê piştrast bikin.